Rez û bîstanên Akrê gelek berhemên xwemalî tê de dihêne çandin û firotin. Muşîr rezvanekî gundê Girbîş e. Wîjiyekê dûr û dirêj li karê çandin û firotina berhemê guzan heye. Niha ew digel malbata xwe dest bi çinîna guzên rezê xwe kiriye û ew gelekî dilxweş e bi vî karî. Guzê salane heke ya baş bît ya baş e meselen lê vedikeyn binayî çar perda pênc perda sê perda em lê vedikeyn. Em bên uca em spî dikeyn mal piçî dê kevne berê spî ken û û piştî hingî teng meselen dê deyne hetabê de hişik bibin dê beyne bazarî firoşîn. Zortirîn berhemê gûzan li Akrê li gundê Girbîj dihêne firotin. Bi radeyekî pitir ji hizar darên gûzan li vî gundî hene û bazarê Akrê pir dibîtin li van gûzan û bi pareyekî baş jî dihête firotin. Heyvan ne, em gûza dot qutên. Dot qutên tel digirin bo zistanê dixwin hindekî ji dawet dikin dibînin gûza Girbîj ya ya merxûb e. Yanî gûzeka baş e. Têne bi xwe dena xelkî ew xelkî ku zan gîzo girbîşê çi çi gîzeke hey. Belê heyvan ne ji gîzo dot qotin gîzo girbîşê. Jo de çina serê calo da qotin û hinda ku desto lê vediken û hinda ku terotî difiroşin hehûr. Li nava bazarî de hezkirên gûzan dizorin. Ji ber ku tameka cuda heye û dimifadarin ji wî çendîn nesaxiyan. Zikrî dikandarekî Akrê ye. Ew her sal berhemekî zorê guzan li rezvanan dikirît û difiroşîte kiryarên dikana xwe. Ew dibêjît kiryarên guzan li vî demî li benda hatina guzan dimînin. Kî guzo û terey sehra rojane ye. Roja heyê dê bi zora kirîn, roja heyê dê bi du zora kirîn. Erê wala yo me di tiştekî bi xwe bêne ser du sedeka sedeka û tibe xwe bêne ser roja ser roje. Hinek roja bi du nîvo dikirîn. Hinek roja bi êk û nîvo dikirîn. Hinek roja bi zora dikirîn. Li pitriya gundên Dînartê darên guzan hatine çandin ku beşek ji wan mêjûyeka kevn ya heyî. Lewre hebûna van darên guzan bûye dahatekî baş Ji bo rezvanên vê deverê û gûzên sinûrê Akrê navûbankekî baş li Başûrê Kurdistanê bo xwe peyda kiriye ji ber ku tameka cuda heye. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.